Sabî Xwedê ji te razî. Niza tî roketî bûyî. Na walla. La xalo va me pirsekî nibîst got tu mirî û sax bêye. Tiştekî wer hebû. Tu kî? Walla xalo ez yekî ji Suriyelî me ji Kobanê me ku tî ji Sûriyê ji ku yî ez nizanim. He. Walla yekî yekî ji Mezrê ji têlefûna min kir. Mezrê Ebrûş. He. Na ez jî ji awê me, ez jî ji Nûrelî me. He? Ez jî Nûrelî me hêlê Qirheydê gerek bilek wa hêlnan. Ê va nimarê min kê dawe? Nimara kê ji we re şand? Adil e, Adil yekî Elîzerê ye, Adil e. He. A wî dayê şiqortê me ye. Eywa dibêj. Xwe li vat çito çûyî çito vegeriyayî. Ê lo bavo çi zeman ser têlefonê tê gotin? Çira nêgotin ma? Ê ma tema çîrokê avûzê be. He? Min got bînê çîrokê avûzê be. Ê tiştek navê çîrokê avûzê de hîna xweş e. Merî axiretê tiştekî jê fehm bike merî berve xwe de tawalan darê. Ê wela ez jî payî bûm ma saet 12 û nîvî êvarî bû. Erê. Û li ser ciyê xwe min dît xanû ser min re teqle bûn û min heta destê xwe dirêjê jinikê kir destê min jî negihîştêkê. Erê. Û ez çûm û ez vegeriyam teqrîben saet çara ribî kêm bû. Çar saetan. Sê saet ribekan tiştekî wanî. Erê. Ê ez birim çûm ez Birim çûm dayrakê yekî rûniştî bû gîv îstîr ku erê nabû berî xwe li qulbe bû tawla ke li ber bû min dî deftera xwe vekir navê min got gova nehewe we neçê an ya yaxlîşiyê. Yaxlîşiyê. Erê got vegerîn bibin herne şûna berê hat jî bîtir şûr ne bes bes got got hefte vî mane ku heft çi ne ez nizam. Hefte vî mane. Erê ku heft sal in ku heft mehe ne ez nizam. Xalo te li wê dinê tiştek em bî dî îsan, milet, melaîke. Ê bavo wellahî di diyam destî min girtibû min sê kom jin dîn her komek dorê şêst heftêkê hebû. Erê. Evana gişkî bi zimêne dar dabûn, pêsîran dar dabûn, bi pore dar dabûn. Deqê li destî wana gişkî avê asîtê bi ser de rodikirin kupik dida û bînê genî dihat min got va bînê genî çi ye got va ji dermanê ku li wê dinê li xwe didin. Allahu Ekber Xwedê me star. Got got vaya yanî bi çelengî dayînê Xwedê ku çav û ziman û aqil û erê na dayikê ku pê qayîl nabine hîn xwe jê çelengtir dikin. Werge zemayî niha jin xwe werga dike. Erê a sê jin jî min dît kincê nixamtî bûn her yeke li ciyakê sekinî bû. Min got lê va çi ne? Got vanay xalis em muxlis in tiştekî van tune ne. Tiştekî van tune. Erê avayê komê komê din jî hersê komana jî got gî derew û fi'lî neyrin. Xwedê me rastar bike. Min got xwalo tu nesîha mesîha tiştek li te nekirin. Wanî ji va herdem bîtir min re kesî şor nekir. Ê hanî mezin tew min re şor nekir. Bes got vegerîn. Got nehewa. Got nehewa. Erê ez çûm komek peyey rûniştî bû wa bi ser xwe ve xom bûn. Belkî min yek ya nas jî kir. Şor nedikirin. Wana jî nehîşte şorê bikim. Nehîşte şorê bikî. Bes wana wana min re şor dikir. Peyam te re şor dikir. Min got meselê va jinan got jin qismi ji sedî yek. Sedî yek. Ji sedî yeke xalis e got va din gişkî got îşê xwe yî çetin in. A derew derewan mekin, fitnan mekin, sedaqan bidin. A aqil min aşkere bî min re got zorî xwe metekî înşela tî xalisî. Zorî xwe metekî înşela tî xalisî. Erê ava şorana min re kirin tişt ne yani ew nêne gotin ez min ji kesî re negotin ez nabêjim. Ê tişt nebînê çi ne xolo yanî? He? Tişt ne ji to nêne gotin? Ew ne min re gotin mebêje. Ha wana got mebêje. Erê. Yanî tu nikanî bêjî. Na. Ê ku fayda xwe li vî miletî ku hebe gerek tu bêjî. Ma milet ku hatê faydan bigire wê ji xocan û melan bigire biranî ê xocan qegî neqebûl be biranî zimanî wan bigirin. Dorxê way teş dorxê. Xwedê meran star bike a sedaqan sedaqan bidin a fitnan mekin derewan mekin a ma însan çi ye? Însên berê haca xwe heye ma însanê me yê Sûriyê ma berê pêşda ketê û gişkî jî haca xwe heye ku çi dibe. Wega î Quran xwandî îro gî zane. Erê lê. Min got xalo niha Quran dibê temazê ku rehma çaxê Hîsên kaş dike dibê lehzaka pir e çetin e Xwedê hîn me dîn nedaye hema înşallah bimîne jî kullu nefsin zayîqetul mewt werga tiştêk werga sera çê bû. Min ti çetinî ew nedî bes min dît dîwar bi ser min re teqle bû ez dikê destî xwe bav mezinikê bê min ez çûm fersenda min nema. Subhanallah. Awargo jî ez mesela ku ez vegeriyan jî heftakî tew ez jî zerî zeimî bûm tew rih wilan min re tune bû. Û ez va 10 10-12 rone jî tew ez berê li Seydê Kêrgiwa digeriyam welat heta Rojava ez niha nikanim ji mihelekê herme mihelekê çongê min sist bûne ez nikarim meşim. Xalo tu ji kîjan gundî yî? Ez jî ji Gojekmê tême. Malê Hesû Îbey? Erê pismamê min in. Salih wana çê te ne? Pismamê ez û wan pisê pismamê hev e. Hesû Nîho pismamê min ê heq e. Serçavê me xalo ehlen we sehlen. Serçavê te sax bin Xwedê we ji belan star. Sax bin. Min got. Munkir û Nekîr û erê na wanî tiştek te nedî. Temanî ez yaxlîşî çûbûm a tiştek ew li min bêlin nekir. Tiştek li te bêlin nekir yaxlîşî tu çi ye? Na bes min got vegerîn got hîn hefte xwe mane a bes wanî ne got heft sal ne got heft mehe ne got heft rû. Xalo wa îsanê te re şor kirî danîstanî deşte girtinî îsanê adî bûn ê melaîke bûn. Wellahî bînê muxaberata bûn ma ez wê çayê çi zan melaîke bûn ew muxaberat. Allahu ekber. Erê. Te got em ez ku ne? Walla xalo ez bi xwe yê ji Nurelî me Nurelî. Nurelî. Erê ya gerek gerek qelhey bilek walla derham. Ya ehla û sehlen. Allah yselmek. O yek hem gijî vê ya me ya waj malê Heso wan giyan o. He? Bava xortekî ji hemek e hemek. Ji hemek erê em hev di nas dike erê tirgehî. Erê tirgehî ewa jî ji gundî we milet nas dike. Kî yê navê xwe çi yê? Serdaya kurê Remûy Miçê. Temam min nas kir. Ha. Min got xalo pêxember mêxember awanî kes nedî ê te me heta tu yaxlişî çibûyî te pir tiştî Yaxlişî ez yanî bi fikrê min de ez tu eware nebûm dûra raw min dît dorê sê saet nîvan wanî ez. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Êva Tirkî ayê tu nikanî bêjî ku dikanî fayda ker me bikî me re bêjî hîn. Na ez nikam. Êva çawa ku min got xalo heya çawa ku tu sax bûyî vegeriyê kes te hesiya. Erê kulfeta min a tene bû min hesiya. Yanî za ku dîbû tu mirî ye. Na wê di mirinê de ez nedîm ku bes ku ez rabûm got tu çawa veciniqî min got nizam. Min pê re nego zarî raketî bi li xanî din min got bitirsin e min deng nekir. Bi daxwaza Rabbina ew gotî ba'dî emrekî tewîl û Xwedê ji te razî be û Xwedê ummeta Xwedê we ji belan star. Xwedê te Xwedê we ji belan star bike. Sabî sabî Xwedê ji te razî be ummeta Muhammed. Sedaqa sedaqan bidin baba heyran. Dibe rehma li bav û diyê te be Xwedê ji te razî be. Milet dûr xwe silav ke.